Guhdarên hêja û delal silav û rêz. Ez Diyale Xelef di xelekek nû de ji goşeya nûjdar bi were me û di vê xelekê de ez li hola Diktor Mehcûb Mer'ê yê pispor e di nexweşiyê gurçikan de û mijara me ya vê xelekê xisiyê hacîran. Dem baş diktor. Ehla û sehla ser çavan. Diktor mijara me ya vê xelekê xisiyê hacîra çi ye tu ji me re bi rengekî fereh bidê xuyakirin? Xisiyê hacîra berî hemû tiştî ev mesûliyeta dê ye divê pê bihsê. Gelek nexweş têne cem me diaxirin û texîr musteqbelen tesîrê li ser we dike ji ber meseleta încab ser zaroka wanê. Xisî hacra ke wilo tu zanibê enu cem kurika hesren çê dibê zarokê piçûçik. Xisiyê weke bi kurmancî dibê hêk ne di kîsi sefen de ne. Û ev tiştê henê divê daîmen dê mulahaza bikê. Gava xisiyê ne di sefan de bê meşakilê wê hene. Ji ber tesîratê wê musteqbelen ku zû newê îlac kirin ser zaroka uqm çê dikê. Xisiyê hacira di newê wê hene. Xisiyê înîdam xisiyê hene her du xisiyê ji binî nînin û xisiyê hacira Ne di cihê xwe yê tebîî de ne, ya di zik de ne, yan di qenat li îrebiyê de ne, yan di di mentiqet de dibêjine mentiqa fexizî de ne. Ev hemû enwaê wanê ne. Divê ewil miho zanibê inu xisiyê heye yan nîne û piştre îlaca wê bikê. Îlaca wê ne wexta teref her du teref bin îlaca dewaî fêde diyê de. Derzî hene yê hermonî ne dibêjine wanê bêta HCG. Bi wanê îstîcabe gelekî heye. Û wexta di teref bin fî hal hebê û heger terefekî tenê bê va derziyana din çê nabê terefekî tenê emeliyê cîrahî lazim bê. Ehsen weke dibê emrê qencî herî baş ji emeliyatê cîrahî re emrê şeş heyvî re ye. Ji şeş heyvî heta salekê gelekî baş in emr. Piştî salekê re tesîrat lê çê dibin bes tesîratê wanê meqbûl in. Piştî emrê du sala re tesîrat li xisiyê çê dibê tesîratê xêr ekûs yani tişta ku te'delê het nema diselihî. Doktor dê divê çawa vê tiştê yanî çawa iktîşaf dike? Dê zarokê daîmen dixeyirênê hefadata û ewna paqij dike divê zanibê inu ev kurkê henê tebîê ye no. Yanî xuya dike pê. Xuya dike û ey însan dê bê zanê inu ev însanê ha tebîê ye no. Gelek haletê ne cem me diya wanê ew bi wan nehsaya yan nizanê îhmal kirine û zarok mezin bûne di emrê 14 salî de û emrê bilûx de û di emrê 5 salî û 6 salî de hatine cem me û Me dumor xisî bar çêbû me xisî jê kiriye avêtiye. Taban insan bi xisiyet wehîde jî incab çê dibê li cem bes fî hal damir bê tesîr li diya tebîî jî dike. Weke nefsa çav tesîr li cumle li widiyê di laş de heye di laşê insên de yani xisiya ne tebîî tesîr li ya tebîî dike û çav jî ne tebîî bê tesîr li yê tebîî dike. Xisiyê jî wilo. Îlaca wanê weke me gotî ehsen şî divê wexta emel cîrahî zû çê bikin ji emrê şeş heyvî heta salekê de. Ez daymen yê xwe te emrê salekê de çê dikim. Di kitêba de dibêjin şeş heyvî heta salekê. Ehsen şî salek çêtir e ji ber mealimê teşrîhî û ewna çêtirin û zarok texdîriyên bêhtir qebûl dike. Fî hal axirî divê tu zanibê inu ev xisiya mayî inu qabile yan qubûliyeta wê ne ser hecmê wê dimênê hecm ku biçûçik bê dibêjinê xisiya damra divê ya damir jêkê fî hal hecmê wê na tebîî bê tê nezilênê tê tebîî nezilênê bes îhtîmala ji ber musteqbelen tekewun û nîtaf tê de çê nebê bes îstîfadeyê ke nefsiyen didê nexweş û hermoniyên jî diyê de bes ke encab belkî çi ji wê xisiyê ti mişkile mişkile hebe bes xisiya diya tebîî ye mişkile nîne. Û sebebekî dî jî heye divê miho xisiyê hacira mualece bikê daîmen xaseten yê ku di zik de dijber dibêjin xisiye li hacira muarrede ji ewrama yê seretanata nisbeta wê ne teqrîben 25% bêhtir ji ya tebîî. Ji vê halê divê tu jê jî bikê ji ber nû ne hewlê xebasetê û tu zû pê bihsî. Doktor te behsa texîrê kir dema ku texîr çêbû nisba encabê çiqas e bilmîye yanî weheye encab qut bibe kulliyen. Texîr çiqa biaxirê encab kêm dibe. Ku mualeca xisî hacre biaxirê tesîrê li encaba dike. Ji weke berî niha me gotî enu ya ne tebîî tesîrê li ya tebîî jî dike û texîr medaretê diyê de û tesîrê li ser Yani digihê dereca equm doktor. Digihê dereca equm jî. Dawî de tu çi gotara re dibêjî ser vê nexweşiyê? Ser vê nexweşiyê ez dixwazim dê daîmen zaroka xwe fehs kê. Çi texeyurat bibînê di a'da tenasuliyê de yan heta neyê tenasulî de jî bin muracaat dixtor bikê. Zûka da ji ber neexirê û musteqbelen tesîrê li siheta wî nekê ji hemû aliya ve heta dil bê, singa wî bê, zikê wî bê, çi bê muracaat dixtorê muxtes bûyî tiştî bike ji ber zû îlaca we bikin û musteqbelen nebê mişkile ji wa re û ji ehl re jî. Dawî dem gelek spasiya te dikin diktor. Ya ehl û sehla serçava xêr û silamet. Guhdarên hêja û delal, em gihan dawiya xeleka xwe ji goşeya nûjdar ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.